Di heftiya bihêt de Tîpa Duhokê Hunerê Milî li parêzgeha Duhokê bo yekemîn car bi şêwazekî fermî dê beşdariyê di heftemîn fîstevala Govendên Kurdî û Gereliyê li bajêrê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê de diket ku ev dibîte yekemîn car tîpeka Tîpa Duhokê Hunerên Milî beşdariyê di vê fîstevalê de biket. Bi wê çendê jî di niha de li hola nalbendî li Parka Azadî ev tîpe rahênanên xwe encam did ku ev tîpe ji neh keçan û heft 12 kuran pêk dihêt û li vê rê dumahîkê amadekariyan xwe encam didin. Bo zêdetir zanyariyan em dê endamên vî tîpê wergirîn bo me bidene diyarkirin ka dê çi tablo li wê rê encam den û dê çawa berheviyên xwe li wê rê kin. Bi rastî em ji 2013 de em hatine Kurdistanê û ji 2016 de ez tîpa Tokya Hunerê Milî de me. Bi rastî min ti carê teweqe nedikir ku em herin Qamişlo beşdarî fîstevalê bin. Bi rastî gelekî kêfa min hat û min bawer nedikir. Mane hey welatê me jî yanî Kurdistan e. Belê. Di çi şêwaz cilûbergên Kurdî beşdariyê di vê fîstevalê de kin û di mayê çend roja mîne li wê rê? Belê em mane hewî cilûbergên Kurdî ne. Belê em. Em ê çin çar roja mînin, em ê 2000 û efûn. Em ê çardeyê heyvê herin, çardeyê neh û me hêjdeyê neh jî zivrin. Belê em. Çi şêwaz dê wêrê govendê şahiya kin? Belê ev xwe tabloyê me ê pêkve jiyane û zaîden me em ê şahî kin. Rojavayê Kurdistanê ye ku gelek tîm û grûpên govendê li wê rê amade ne. Her yek dê govendên devera xwe ketin, dê behs li keltûrê xwe ketin, cilûbergên xwe ketin. Hevniyasîneka bêjîn ya Kurdî ya mukim li wê derê dê hête çêkirin.